Avrenêja Sekreterê Giştî yê Yekîtiya Neteweyî ya Demokrata Kurdistanê Xefûr Mexmûrî serdana Kantona Cizîrê kiribû û li gel her du hevserokên kantonê û her wisa serokên Meclisa Teşrîî ya kantonê civiyabû. Derbarê serdana Birêz Xefûr Mexmûrî û her wisa mijarên ku bi berpirsên kantonê re nîqaş kirine û dîsa nerînên wî derbarê rewşa kantonê em ê zanyariyan zêdetir ji cenabê Xefûr Mexmûrî xwe werbigirin ku li stûdyoyê bi me re ye, mêvanê me ye. Kek Xefûr gelekî bi xêr bê. Zor spas, selamet bin. Hin çûne kantona Cizîrê, ev hin bi xwe çûn yan hin hatine bangkirin? Têkiliya min bi Rojavaya Kurdistanê têkiliyek nizû da heye, ne tiştekî nû e, kevn e. Têkiliya min civakî heye û gelek dost û hevalên min li wêrê hene, ê Kurd, ê Ereb. Berî zû de me dixwast seredanê wêrê bikin Rojavaya Kurdistanê. Lê me xwast hinek tiştê civakî jî hebû em seredan bikin. Ew kurekê Şêx Himêdî Dehem El Hadî hevserokê Kantona Cizîrê wefat kiribû. Em çûn sersaxiya wî. Li wêrê ku em çûn me got em hatine, me karê xwe pêk anî û em ê hevala jî bibînin serokatiya Kantonê Cizîrê, serokatiya Encûmenî Bicih Înana Cizîrê, Kantona Cizîrê, serokê Yasadananê. Em ê wan bibînin, nêrîna wan bibistîn ser rewşa Rojavaya Kurdistanê, em nêrînê xwe jî bideyn û em kar û xebatê wan jî pîroz bikin û em hêviya serkewtinê bi wan bixwazîn. Kek Xefûr, we ser çi behs kir? Piranî nîqaşê we xwe we kesên piledar herî pilebilind re hin rûniştine û Kantona Cizîrê jî yanî her bi giştî Rojavayê Kurdistanê hinekî pirsgirêkên siyasî hene bi taybetî aliyên siyasî ser vana jî hûn sekinîn yan hûn gihiştine çi encamekê tê de nerînên wana we wergirt? Me nêrînê me ew bû. Me got Rojavayê Kurdistanê di rewşekê pir nazik û hestiyar de ye. Dema borî Rojavayê Kurdistanê pir alîkar bûye bi kar û xebatê Kurda li Bakur, li Başûr, Rojhelat. Niha jî dem hatiye ku hemû parçeyê din yê Kurdistanê alîkar bin bi Rojavaya Kurdistanê. Lê ê ku me li wan xwaz me got ew rewş û ew tecrûbeyê ku li Rojavaya Kurdistanê hene gerek em tiştekê wa bikin hemî aliyên siyasî yê Rojavaya Kurdistanê tevlî vê encûmenê bibin, tevlî vê îdareyê bibin. Çima niha dem demê yekêtiya Kurda ye. Me li wan xwest ku em cilê tengê hizbî hizbatiyê bavêjîn cilê kurdayetiyê li xwe kin. Rojava bi hacetî kurdayetiye ne bi hacetî hizbayetiye. Me li wan xwest, me got ev parastin, me got ew parastina vî tecrûbeyê, pêşxistina vî tecrûbeyê bende ser yekrîziya Kurda, bende ser wî ku hemû aliyên siyasî yê Kurda tevlî vî rêveberiyê bin û rêveberiyê jî dewlemend dikin, dikarin biparêzin û xurt jî bikin. Nêrîna wan jî ew bû got em bi Yekêtiya Netewî re ne, em bi Yekêtiya Niştîmanî re ne. Me li wan xwest, me got ku hûn bi Yekêtiya Netewî, Yekêtiya Niştîmanî re ne, em dixwazîn ku ev rêkeftinê navbera Tevdem û Enekesê li Duhokê hatiye îmzakirin bila ser erzê waqî jî bi cih bêtin. Me li wan xwest ewan Wan got em hazirîn bo her têkelbûnekê, bo her nizîkbûnekê. Ewan got îdare me vekiriye her partiyekê, her aliyekê siyasî bixwazin tevlî vî behsî şert û merca nekirin. Lê eger wisa be ev ev alî jî dixwaze ê çima pirsgirêk Kurda ye heta niha nebûne? Pirsgirêk Kurda ez ê ku dibînim yanî bi rastî nexweşiyê me yê Kurda û em ê hevdû qebûl nakin. Ev nexweşî jî ne yê niha ye. Nexweşiyek kevn e. Ehmedê Xanî berî 400 sala gotiye ger dê hebe me îtîfaqek vêkiraba bikiraba înqiyadek. Yanî heya niha jî ew nexweşî pirsgirêk ma ye. Xefûr baş e. Hûn wekû Yekîtiya Neteweyî we niha behsa tecrûbê kir. Ewana jî tecrûba serxwebûnê heye li wê derê, xweseriya demokratîk heye li wê derê. Hûn wekû Yekîtiya Neteweyî îtirafê îtiraf bi kantonan dikin hûn? Em ê îtiraf bi her ezmûnekê kurdî dikin. Yê li wê rê jî ev tecrûbe hê em ê îtirafa pê dikin. Ew kantonê yani îdare xwe Hikûmeta Herêma Kurdistanê îtiraf pê nake. Perlemana Kurdistanê îtiraf pê kir. Perlemana Kurdistanê biryarek resmî derxist. Ew perleman mercea me ya sedananê li Kurdistanê. Ew biryarê perleman ku bi resmî îtiraf bi kantonan kir. Ke ku perleman îtiraf bi kantonan bike gerek hemû partiyên siyasî jî hikûmet jî birê bike. Em ê tiştekê bikin qanûnî ne meqûl e em hurmetê perlemanê xwe negrîn û em rêz li perlemanê xwe negrîn. Û em biryarê perlemanê bin pê bixin. Bi rastî em gerek perlemanê bi cih bînîn. Başka. Ka Xefûr, ewa ji Başûrê Kurdistanê û parliman. Bes ene kese ji Rojavayê Kurdistanê ew jî îtirafê pê nake xwe. Yanî eva nabe sedem ku nakokiyê wan e. Serbest in, nakokiyê wan e, serbest in ewa ser rewşa Rojavaya Kurdistanê. Serbest in îtiraf pê bikin an îtiraf pê nekin. Lê ene kesê heye tev demê ye her du kewe îtîfaq kirin. Me xwastiye û îtîfaq bê îmzekirin. Ew îtîfaqê ku hatiye îmzakirin bê bi cih hîna ser erzê waqî. Baş e Kak Xefûr, we behsa Parlemana Kurdistanê kir. Parlemana Kurdistanê dibêje em rêz li îradeya gelê Rojavayê Kurdistanê digirin. Bes em resmî negotiye ku resmî em nas dikin. Na na resmî nas kiriye. Biryar heye, biryar heye bi resmî her sê kanton nas kirine. Biryar heye, biryarê parleman heye. Îrade wê rê jî ew e niha ew ê ku ser saha heye îlana kantona kiriye. Baş e bi hezaran kes ENKS'ê re ne. Eger ENKS qebûl neke ji ew kanton hewa namînin. E tu dikarî wê pirsiyarê li ENKS'ê bikî ke Ê ne wekû Yekîtiya Neteweyî ne. Yanî ew elaqetê we. Em em li hev hat li gel hev hatinê de ne. Em dixwazîn ev mesele rêkeftina Duhok bi cê bê ser erzî waqî ENKS û Tevdem li hev bikin. Nizîkî hevdû bin bikarin bi hev re kar bikin. Yanî me eger ruxset hebe çûna me jî bo wê rê û nîqaşa me jî ser vî tiştî bo nizîkkirina wan bû, bo bicihînana vî îtîfaqiyê bû. Ew jî pêngavek e. Yanî bi hacete em hevdû bibînin, hevdû nîqaş bikin. Ne em ê dev ji hevdû berdin. Kak Gafûr, rast dibêjî bes evana yanî çend sal e hema hevdû dibînîn û rêketina îmza dikin, nav diçin. Hûn Yekîtiya Neteweyî hûn ê bikarbin. Me jî li Başûrê Kurdistanê wextê xwe de şer neqeba Yekêtî û Partî hebû çend sala hevdû dîtin û îtîfaq dikirin û bi cên dianî heya dawiyê pişt re îtîfaqa stratejî çêbû. Yanî ev jî tecrûbek nû e. Yanî ew xîlafat neqeba partiyên siyasî her çêdibin. Bes miletek li wê rê heye. Miletek Rojavaya Kurdistanê heye. Çênabî em dev ji milet berdin. Na na kak Xefûr, milet wî milî jî heye vî milî jî heye. Hemû jî bi navê milet diaxivin. Yanî hûn garantî dikin ku rêketina Duhokê cibicî bibe? Ez ez ne mukellef im ku rêkeftinê tevdem û enekesê mukellef in. Ewî ku dikeve ser şanê me gerek em bi wan re alîkar bîn, em rênîşa wan bidin, alîkarê wan bikin bo wê rêkeftinê bi cih bînin. Yani hin wekû Yekîtiya Neteweyî hinê hewlekê bidin bo vî tiştî? Em ê ewî bikarî bikeve ser milê me, em me hewl daye berê û niha jî em ê hewl bidin. Ev çûna me jî, dîtina me jî bo serokayetiyên kantona, serokayetiyê meclis tenfîzî, serokayetiyê meclis teşrîî bo vî tiştî bû me pir li we dost kiriye ku nizîkî hevdû bin û bi yekêtî û yekrîzî me dixwazin tevaya partiyên siyasî li hev bên li Rojavaya Kurdistanê ev li hevdûrî xizmet nake wan nagehînî encamekê. Yanî bi rastî gerek îdare wê rê jî zêdetir bixebite, bikaribe hemî aliyên siyasî nizîkî xwe bikatin, bo wî tecrûme dewlementir bikatin. Gelek spas Kek Xefûr. Spas bo birêz Xefûr Mexmûrî Sekreterê Yekîtiya Neteweyê Demokrata Kurdistanê ku me re bû. Gela bi xêr.